Demê kesek peyveka nexweş dibêjî te min xemgîn dibim. Baweriya min bi min kêm dibît. Nexweş dibim. Bît deste ji wî karî wî tiştî berde. Derûnê min têk diçît. Peyveka nexweş dişêt jiyana me ji ronahiyê berevtariyatiyê bibetin. Belê pakawerin eger guh li peyveka xweş bibîn, bi temamî berovajî wan xalên nerînî dibît. Hêz dikevim. Baweriyeka zêdetir bo min dirist dibît. Pitir li ser karê xwe rijd dibim. Berev hêviyên mezintir pêngava dihavêjim. Hest bi arambûnê dikim. Axiftin ya du ser e, dişêt kesekî ji nav bibet û dişêt bi hêz bêxît. Madem ez xwedan axiftinim dê boçî kesê beramber bi axiftinekê dilgiran ke. Peyvên nexweş berdewam û li hemî cihan guh lê dibîn. Bo nimûne li nav xêzanê. Ji kesanê nêzîk. Li cihê karî. Li cadê û li nav hevala. Heta li vê domahiyê li sosyal medyayê. Li hemî dema berî biavîn. Divê bizanîn ka dê çi bêjîn da ku kesê li dewroberê xwe bi afinê di nexweş nehêşînîn. Nexweştirîn peyv heta nû ke derbareyê min hatiye gotin, gelek cara dibêjin staylê te yê ciwanî ye. Demê kesek bêjta min destberdarî karê xwe be. Tu bi kêr karê xwe nayê. Bêjne min tu keseka uslûbreqî. Gelek peyv in. Ma rast e ez uslûbreq im. Nexweştirîn maqof bo min çêbûyî Ez hemî gava ji dil kar dikem. Carekê wekî her car el deng û basa derketim. Komentek bo min hat, yani bê bêşta min bibore ya nû ruxset bîtin. Gota min te çi jê çênekir ev rûke. Bica ew nexweştirîn mewqif bû bo min her tête bîra min. Carekê namek bo min hat li ser sosyal medya her çenda min nazanî jî kî bû. Wesa da diyar kirin ku Got bo min înşela tu xêrê ji xwe nebînî. Rastî jî nizanim her çende min îna xarê jî min got ka ve kî ye bizanim bo çi ev tiştê henê gotiye lê heta nûke nizanim kî bûye. Ew ê peyvê gelek ez êşandim û heta nûke jî ji bîr nakim. Berî çend sala ez da ronahiya çavê xwe ji dest dem an ku da kûre bim. Komentê xelkî min xwendin ku geleka digotî çi rastî bûnî ne, direw e, tenê bo xwe Berniyazkirinê ye yan meremeka diya pê hey. Rastî yanî ser vê nexweşiya ku bo min peyda bûy ev wextê nexweş jî hatine gotin. Yan geleka got ya mistahil e bila ev e bête rêka wê. Rastî ev wextine gele nexweş bû. Li şîna peyveka nexweş derbarê kesekî bêjim, dişêm bêdeng bim. Ez dişêm bêjim ciwan e, lê eger vî şêweyê bikey dê ciwantir bîtin. Min hejê kir. Lê divêt pitir li ser kar bikey. Ma eger tiştek bi dilê kesekî bîtin, bo çi ez ê paxfineka nexweş wê ciwaniyê têk dim? Madem her pênc tiblêt me wekî êk nînin, anku hizrêt me jî wekî êk nînin. Ev ca bo çi di peyveka nexweş, dilê kesekî ji wî yan karê wî yan her tiştekî heye reş key? Peyvan hêzeka mezin ya li ser mirovan hey. Berî peyvê bêjim divêt bihelsengînim. Peyveka nexweş dê ji bo peyveka xweş guhorim. Da ku rewşa wan berev nearamiyê nebim, dê peyvên xweş bi kar înim. Gulopa kesk e, tu jî dişêyî peyvên xweş bi kar bînî. Peyveka xweş dilekî xweş diket.